Û di vî şerî de çekê giran bikar hatiye, layanê destpêşxerê hêriş kirî, hêzên ser bi hikûmeta Sûriya vebûne ku ser bi Wezareta Berevaniya Sûriyê ne, hêrişî wê rêbenda hevbeş kirîne li dewrûberê her du taxên Kurdan li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ku hêzên ser bi Asayîşa Rêveberiya Xweser bi rê ve dibin. Hîn dizanin her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye taxên Kurdan e li Helebê, beyn beyn Ev şera çêdibîtin. Lê şerê Evrûke çêbûye diyar e di vî şerî de çekên giran bi kar hatîne. Muhîm halê hazir zanyarî dibêjin ku bêdengiyek çêbûye lê hê jî tewetturek heye, nearamiyek heye li van her du taxên Kurdan di beyna asayîşa ser bi Rêveberiya Xweser û hêzên ser bi hikûmeta Sûriya diyartir bêjim Wezareta Berevaniya Hikûmeta Sûriya. Ev şerê li Helebê çêbû di demekî de ye ku Wezîrê Derve yê Tirkiya Hakan Fîdan evrûke li Şamê bû. Gelek axiftin kirin. Ji wan axiftinan gotî HSD tuhmet havêt û tuhmet kir gotî HSD hemahenge digel Îsraîlê. Her ev hemahengiye nahêlîtin HSD bibîte beşek ji artêşa hikûmeta Sûriya. Lê bi her halê hebîtin lazim e HSD pêşî serê salê rêkeftina dehê Adarê cibicê biketin. Dimahîk hewal çi ye li ser vê mijarê? Eve ye ku Şamê pêşinyarek daye HSDê ku bibîte beşek ji wan, piştî rêkeftina dehî Adarê pêşinyareke diye û HSDê jî bersiva pêşinyarê daye û nûke jî Şam guftûgoya wê pêşinyarê diketin yan bersiva HSDê diket. Hêjayê Elî El Ebd El Mecîd, lêkuler di Navenda Emran ya Lêkolînên Stratîcî ji bajarê Helebê mêvanê min e. Ez dê li ser pirsên siyasî zêdetir digel wî rawestim. Hêjayê Elî tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Rêkeftina dehî Adarê rêkeftineke serbaziya di navbera Hesedê û Şamê henan û ke bîne û berde tê de ye. Aya dê bihête cêbecêkirin nayête cêbecêkirin. Kî aliyê serkeftiye di vê rêkeftinê de ev hemî bi serê xwe Lê em bi kurtî û kirmancî bêjin, Rêveberiya Xweser, hikûmeta nûke ya Sûriya ber bi kî ve? Siberoja wan çi ye? Êvar baş ji bo te û ji bo bînerên Kurdistan 24 spas ser vê derfetê. Derbarê rewşa niha li Sûriyê herwiha seredana şanda Tirkiyê ji bo Sûriyê, herwiha pêşeroja Sûriyê û şerê vê dawiyê li Helebê jî. Ez dikarim bêjim destpêkê de seredana Tirkiye û berpirsên wê ji bo Sûriyê nîşanên wê hebûn, bi taybet ku pile bilind bû, nîşaneyên wê nî ewlehî hene di vê derbarê de. Dema Hakan Fîdan dibêje HSD ne cidî ye ji bo tevlîbûnê, ev nîşanek e û nameyên giring in. Wateya wê ew e ku Şam Topê dixe em bêjin saheya Hesede de. Hesede heta niha li ser daxwaziyên xwe daneketiye. Ew dixwazin bi şêwazekî wekû kutle derbas bin lê aliyên Sûrî dixwazin wek yek bi yek derbasî Wezareta Berevaniya Sûriyê bin û naxwazin pilepostên bilind bidin wan. Ev name bûn ji bo aliyên navdewletî jî bi taybet Amerîka ku. Elî El Ubêd, Çima hikûmeta nûke ya Sûriya naxwazîtin pile û postên bilind yên HSDê di nav artêşa Sûriyeyê de hebin? Ev e dihête çi menayê? Ma ne HSD ye şerê DAIŞ'ê kirî, ne HSD bûye ku li dijî rijêmeke zêdetirî 50 salan zulm û sitem li wî xelkî kirî heta li ser desthilatê nemay. Sedem çi ye ev rûke ji hemî mafên xwe ew bê par bibin? Çima ev bihête qebûlkirin meselen? Dewleta Sûrî dixwaze şer'iyetekê ava bike û Sûriye navendî be. Li gorî nerîna wan ew dixwazin desthilata Sûriyê li ser tevahiya Sûriyê be. Ji ber vê yekê jî ew naxwazin Sûriyê dabeşkirî be û tevlîbûna wê ji bo şerê DAIŞ'ê jî ew jî beşek ji vê stratejiyê tê. Lewma eger hindek alî hebin li Sûriyê li gorî nerîna dewleta Sûriyê dûrî wan bin bi tenê bin di nerîna wan de li gorî wan. Metirsiyê dixe ser pêşeroja Sûriyê, her wiha li ser navendiya Sûriyê ji taybet ji aliyê leşkerî de û şerê terorê de. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin Şam dixwaze desthilateke ewlehî leşkerî yek hebe li tevahiya Sûriyê. Ev ji aliyekî. Ji aliyekî din jî fişareke Tirkî berdewam li ser Tirkiyê heye ku rê nedin Hesedê bi li cihê xwe bimîne. Ew dixwazin Sûriyê yekgirtî be, çi aliyê Rojava be yan jî aliyê Siwêda be. Ji ber vê yekê Tirkiye fişareke mezin dike da Sûriyê yek xak be, yek artêş be, yek hikûmet be. Kîjan yek artêş û kîjan yek hikûmet hêjayê Elî El Ebid di demekî de hêjî bûyerên ber avê heyv serdane çûne, bûyerên li dijî Durziyan çend roj serdane çûne. Ev rûkeya li Helebê çêbûyî amajeyeke xirab e ji bo wê pêkve jiyan û yek hikûmet û yek artêşa hûn jê behs dikin. Bi nerîna min sê sînaryo hene. Sînaryoya yekê ku berdewamiya şer hebe ku niha nêzîkî min e, ez niha li Heleb im, şer nêzîkî min e. Eger hey şer dirêj bike lê bi şêweyekî parçe parçe ez bawer nakim li hemî cihên şer hebe belkî bi tenê li Helebê hebe û riyên danûstandinê bimîne di navbera her du aliyan de. Lê ev yek wê berev çareseriyeke bilez hebe. Ev sînaryo eger heye bê kirin. Her wiha sînaryoyekî din jî heye ku teswiyeke di navbera wan de hebe ku beşek ji Hesedê tevlî artêşa Sûriyê ya nû bibe. Ev pêwîstiya wê bi hindek tedabîrên ewlehî giring hene. Sînaryoya sisiyê ew ew e ku şerekî mezin di navbera her du aliyan de çêbibe. Di navbera Hesede û hikûmetê de ew ê berev guhertinin mezin çêbibe û wê bargiranî bi ji bo her du aliyan jî û kesek naxwaze vêk çêbibe. Baş. Hêjayê Elî Elewbe te behsê sê sînaryoyan kir, her yek ji ya din jî xirabtir e, bi taybetî sînaryoya duyem ku tu dibêjî bi çend firqeyên biçûk Hesedê qebûl bike ji wê pêşinyara Şamê daye Hesedê bikevîte nava artêşê û serbazên wan fermandarên wan yên yekem ji ji spaya yê yê vê hikûmeta nû kevin. Aya yanî Hesedê mumkin e vê pêşinyara Şamê qebûl bike? Bi reya hewa? Îro bi nerîna min şêwazê tevlîbûnê û çareserkirina pirsgirêkan bo hemî aliyan baştir e. Çûn berev şerekî bo her du aliyan xirab e û bargiranî ye û bêhtir qurbanî dikeve ku em bêjin civaka Sûrî têk dide û welatiyên sivîl dike qurbanî. Ez dibînim bi fişareke aliyên navdewletî û bi fişareke navxweyî jî pêwîst e hewl bê dayîn. Ku çareseriyek bê kirin di navbera her du aliyan bê ku berê xwe bidin şerekî berfireh. Baş e hêje Elî El Ebid El Mecîd lêkoler li Navenda Emran ya Lêkolînên Stratejî ji Helebê.